Rêz hunermend navê te bi xêr bira. Kerem ka. Navê Ez hunermend Cuma kurê me bû kiçit Almanya stradê inşallah me Almanya bû çavê wan û zor zor spas. Û misawirê me jî Almanya hatî hadirine li vêrê bi xêr bê ser ser û ser çav. Karê te çi ye birayê ezîz? Tu çi karî kê? Ji xeyrî hunermendiyê. Çayxanê şor dike. Û belî di evîna te çawa ne yanî evîna dilê te çawa ne ji bo qîzika? Çak e. Evîna dilê te çawa ne ji bo qîzika meselen? Ya baş e elhamdulillah. Yanî qîzik heşte dikin înşallah li Kurdistanê. Belê. Gelek baş e. Çend qîzik heşte dikin heval? Xwedê bes êk. Êyek. Navê wê çi ye bi xêr? Navê wê Rojda. Belê. Yanî Gelek spas. Ji bo wê tu çi diyarî kir ji bo wê wê evîndariya xwe tu çi diyarî kir helbest kir diyarî bike ji bo wê keçikê? Ez dikeme diyarî min vê bi silametî bîtin gelek û baş bîtin ya sax bîtin û zor zor spas. Belê. Tu dixwazî çi diyarî bike ji bo wê qîzikê helbest kê? Min çi be xwe berhev nekiriye. Te ka strankê bêje helbestek xweş. Xwedê min çi berhev nekiriye bo careka dî înşallah. Ne çê nabe mamo mamosta çê. Nimanê min xwe berhev nekiriye ez ev ke gelekî pişûl im. Mamosta çê hema helbestek kul û qut bêje kek tu zanî. Ji bo ku gelê me yê Almanya hemû ji wê wê guhdarî dengê te kên ha ji bo televîzyonên derêxin. Yallah fermo. Siranik siranik gom tu zanibê baş. Çend qeta bilez kamera li ser te û bilez. Dibes. Ha. Ez zemerê Ez dizenî başe bezad maşallah Haram ez keblezem herê Allah Dırda ez lazım maşallah Ew vê strana wisa xweş dike me diyarî bû çavê biraderê Almanya bû her tiştê pismamê xwe li Almanya û Nacî û Elî û Kemalî û bo aîla Nacî û bo aîla Elî û zor zor spas bû Kurdek Kurdê Almanya û xera û çavê we maçî dikem û Çavê qîzikê wan jî maç çavê qîzikê wan jî maçî dikem û çavê hemiya maçî dikem û zor zor spas. Yallah.